ev her du jin û mêr ji İngilîsê diçin hene Tirkiyeyê tehtilatê yan jî bigerin were ez bêjme ve çi hate serê wî onê şok bibin. Bêt Martin ji İngilîsê teyara Tirkiyeyê swar dibin diçine İstanbulê ji gel hevjîna xwe lûk nav teyarê de balafira Tirkiyeyê de xwarinekî dixwin wextî ku diçine hotelê de halê jina wê gelek xira dibe mecbûr dimîne dibe nexweşxwana Pendîkê. Nexweşxwana Pendîkê tiştekî dibêjin Bêt Martin jiyana wê hemê tevlî hev dibe. Mirina jina wî dibêjnî de dibêjin jina te miriye. Her wisa dû roj sê roja tirma wê werdigirin û diçine İngilîsê. Gava ku diçine İngilîsê şoka herî mezin İngilîsê de otops ku cismê jina wî dinêre lê dirêne ku dilê jina wî nemaye. û her wisa tên dibêjine Bêt Martin ku dilê jina te nemaye te dilê jina xwe daye kesekî ew xwe şok dibe dibêje tiştekî bi vî rengîn nine jina min çi piskirîka wî nebiye ku em çûne Tirkiyeyê û her wisa devleta İngilîz ji gel Tirkiyeyê qise dike devleta Tirkiyeyê dibêje em çi tiştî lê nizanin û em nizanin ev dila kî derê de çûye gelo hûn çi difikirin ev dila kî biriye û kî diziye.